Fatima Ehmed Mistefa keçeke Sûrî ye, ji ber şerê li wî welatî lingekî wê qut bûye, lingekî xwe ji dest daye. Ew li Idlibê ji bo ku xwe bigihîne dibistanê her roj sê kîlometran dimeşe û li wê derê ji bo ku biçe xwe bigihîne dibistanê dest ji xwendina xwe bernade. Hevkarên min di portala Rûdawê de fotostoriyek li ser wê keça biçûk çêkirine dibînin hûn. Me jî xwest em wan dîmenên di portala Rûdawê de hatine belavkirin, dîmenên Fatîme ji we re bînin ser ekranê. Ev dîmenên wê ne, tevî zehmetiya zêde jî, tevî ku bi lingekî ye jî, lê dîsa dev ji dibistana xwe bernade û dibêjin, hevalên wê dibêjin, mamosteyên wê dibêjin ku Fatîme di xwendina xwe de jî keçeke gelekî serkeftî ye. Jî dîmenên Fatîme ne, hûn dibînin ji ber bombabaran û şerê ku li bajarê wê çêbûye, di wê bombabaranê de lingekî xwe ji dest daye, lingekî wê hatiye qutkirin. Sê kîlometran bi lingekî bi du daran dimeşe heta ku xwe digihîne dibistanê. Çenteyê li milê wê jî çenteyê UNICEF e, rêkxistina UN ya Neteweyên Yekbûyî ya taybet bi zarokan. Çente davêje ser milê xwe, her du darên xwe radike û bi lingekî sê kîlometran dimeşe heta ku xwe digihîne dibistanê û dest ji xwendina xwe bernade.